باسی خواردنەکەکەین لە تورکیا و باکووری کوردستان کە میدیایەک لە خواردنە بەنێوبانگەکانە بە خواردنی ئەرمەنەکان ناسراوە. مدیا ئاژەڵێکی ئاویە لە ژێر دەریا دەژیت. لە ئیسمیر زۆر کەس ڕاوی مدیا دەکەن کە کوردن بۆیە چەندین عەرەبانە و چێشتخانەی تایبەت بۆ خواردنە کراونەتەوە. خواستێکی زۆری لەسەر خۆتان لەم ڤیدیۆ ببینن. میدیا ئاژەلێکی ئاویە و دبن بنێ دەریایان دە دژی. ئەv ئاژەلێ بچووک لە ئەزمێرێژ بۆ bi سەدان ماڵباتên Kurd بۆیە دەریێ داهاتێ. Zilam, jin, zarok bi dehan kes rojane di paqişkirin û amadekirina mîdiyan de kar dikin. Ridwan Kurdekî ji Mêrdînê ye û ew bi salan êdî bûye ostayekê temam di karê paqişkirina mîdyayan de. Em bir temizkirina medya dikin. Medya ji denîzê tê zanin zaten. Ji wir derdixin pê vir. Li vir jî îşçê me hene. Temîzliğa vana dikin. Tek tek hundirê vana ve dikin. Tek tek temiz dibin. Ev kebrê wan temiz dibi ser wan. Sonra birinca wan tê çêkirin. Birincan çê dibe. Hundirêyan tek tek dadigirin. Li taxên İzmîrê li bin piraniya xaniyan de depoyên parastinê û her wiha cihên amadekirina mîdyan hene. Mîdya piştî ku hatine paqişkirin weke dolmeyan tên dagirtin. Karê dagirtinê jî zêdetir ji aliyê jinan û zarokan ve tên kirin. Em wan dişon, em birincê çê dikin, em wan dadigirin, em dikelînin, em ava ser wan vala dikin û em didin müşteriya. Em di rêvê qere bîberê, disê dermanî dinêne, mersel pûl bîberê, em werî dixin. Qonaxa sêyem ya amadekirina mîdyayan jî kelandina wan e. Kelandina mîdyan jî ostatiyeke baş bû pêwîst e. Zeynî Osta jî li Ezmîrê weke kesê herî zanayê vî karî tê zanîn. Ew rojane bi dehan mencelên mîdyan li gorî mêzan û qaîdeyên xwe dikelîne. Gima qapat kir û pêvê îjawan midyana em tije dikin heta vê çîkayo yanî dûr em şixulê 3-4 kîlo av vera denê em datînin ser ocağê. Ser ocağê jî sûrawê heye em ê bên 25-30 deqe baxilî goştê midyayê ew ji wek goştê heywana yanî tedî çir neçir yanî zû dikele nakele. Ew jî deqawê heye yanî 25-30 deqe. Piştî 25 deqa pêvê em wê ava ser wê em vala dikin em qapaxa xwe digirin û beya bala erdê dikin wê avayê em dirjînin. Wextê me avayê giş rijand û pêvê em car di beroşa xwe datînin ser vê derê û em ji xwe yaxê em ser wê werdikin. Yaxê em ser wê werdikin şixulê hema deqakê wan em car di ser ocağê em dihêlin. Piştî em ser ocağê deqakê dihêlin pêvê em derdixin midyê me hazirin. Mîdyayên ku hatine kelandin êdî ji bo çûna nav bazarê amade ne. Li serê her kolaneke Ezmîrê mîdya firoşên Kurd tên dîtin. Hin kes yek bi yek, hin kes jî kîlo bi kîlo mîdyayan dikirin. Heman demê geştiyarên seredana İzmîrê dikin jî elaqeyeke mezin nîşanî mîdyayan didin. Li İzmîrê ne tenê li ser dezgehan lê êdî li restorantan jî mîdya tên firotin heta restorantên taybet ji bo firotina mîdyan jî hene. Gelek caran jî mîdya dibe xwarina sersifreya mêwanên bi qedr û qîmet. Bi rastî bixwaze li ser vî hawî zarok gelek jî hez dikin. Malbat gelek jî hez dikin. Mesela carna jê gicê merev karmalê şêke ama li ser kîlo, 2 kîlo, 3 kîlo, 4 kîlo mîvan jî tê. Mesela mîvan jî carna dibêjin em midyê
میدیا دخوازن میدیا دولما ام جار بجار ذكرن ام جار بجار مالي شيء ذكن يعني سر تعاموان سر فايدة وان شيء دیروکا چکرنا میدیایان حتی سردما بیزانسیان دچه لترکیه جی میدیا وکه خوارن ارمنان تناس کرن جبرکو ده سردما عثمانیان ده زیدتر جالی ارمنیان و دهاتن چکرن لگوری آماران لترکیه سالانه در دورا 200,000 تن میدیا تصرف کرن لی برهم نوخویی تنه 3 حتی 4,000 تونه پیوستیادن جی اش دروی ترکیه تدابین کرن. İzmir ji bo nêzîkî 1 milyon Kurdan bûye welatê xerîb û Xerîbistanê. Mêrdîniyên ku li vê bajarî dijî jî ji xwe re deriyekê debarê peydakirine ku ew jî dolmeya mîdyayê ye. Lêbelê mîdya hem ji bo Kurdên li İzmîrê hem jî ji bo bigiştî xelkê İzmîrê ne tenê deriyê debarê heman demê xwarineke rojane û êdî beşeke çanda vî bajarî. Şewket Erkî, Rûdaw, İzmîr.